Zebûra 25. Ya Xudan, ez caniya xwe berbirî te dikim. Xwedêyê min, min gumana xwe daniye ser te, bire ez şermîn nebim. Bire dijminê min dilê xwe li min şa nekin. Bire hemûyê te de guman şermî nebin. Bire ew ê bêsebeb neheqiyê dikin şermî bin. Nîşanî min ke, ya Xudan, riyê xwe û min hînî şiver riyê xwe ke. Nava rastiya xwe de rêberiyê min bike û min xay ke, çimkî tu yî Xwedêyê xilaskarê min. Ez her roj xwe didime bin siya te. Bîr bîne, Xudan, rem û şîrnaya xwe, çimkî ewa heta hetêyî ne. Gunehê zartiyê û neheqiyê min tu bîr neyne. Li gora rema xwe tu min bîr bîne, bona xatirê qenciya xwe ya Xudan. Qenc û rast e Xudan, lema gunehkara rê de şîret dike. Ew rastiyê de rêberiyê milûka dike û riya xwe li ber milûka vedike. Hemû riyêd Xudan rem û rastî ne, bona ew ê qirar û şehadetiya wî xay dikin. Di xatirê navê xakî ya Xudan, neheqiya min bibaxşîne çimkî ew mezin e. Kî ye ew merivê ku ji Xudan xof dike? Ew ê wê riyê nîşanî wî ke kîjan ku wî bijartiye. Nefsa wî xêr û xweşiyê de bimîne û zireta wî yê erdê war be. Sirra Xudan xofkiriyê di wî re ye û peymana xwe wana ve eyan dike. Çavê min timê li Xudan e, çimkî ew ê nigê min ji telê derxe. Dîna xwe bide min û min were remê, çimkî ez tenê û belengaz im. Kulê dilê min zêde dibin, ji van devkula tu min derxe. Dîna xwe bide belengazî û êşa min, hemû gunehêd min bibaxşîne. Hila binêre neyarêd min çiqas zaf in, çawa kîn û box dijenne min. Nefsa min xay ke û min xilas ke, nebe ez şermî bim ku min xwe daye bin siya te. Bire helalî û rastî min xay kin, çimkî ez te de guman im. Ya Xwedê, ji her tengasiya Îsraêl xilas ke.